I'lem erşedekallahu li ta'atihi. I'lem, bizane, erşedekallahu, Xwedê berdewamiyê bide te, li ta'atihi, ta'atê xwe. Û mana ta'at ew e, yanî ew tiştê Xwedê Teala fermana te kirî tu guhdariyê bikî û ew tiştê nehiya te kirî tu paş belê day, tu xwe jê dîr bikî. Û mana erşedeke yanî huwel îstîqametu ala terîqîl heq, ew e berdewamiye li ser rêka rast. Ennel henîfîyete mîllete Îbrahîme, hindîke henîfîyete mîllete dînê Îbrahîmî aleyhîsselatu wesselam. Û henîfîyet yê ji henîf hatî û me'na wê huwel maîlu anîş-şîrkî île't-tewhîdî wel-îxlasu lîllahî wehdeh. Henîfiyet ew e, ew e tu xwe dîr bikî ji şirkê, tu biçî bal êkatiya Xwedê Teala ve û tu îxlasê bo Xwedê Teala bi tenê bikî. Yanî henîfiyet ew dîne ye ew ê hatî avakirinê ser îxlasê û dîr ji şirkê. Henîfiyet ew dînê paqij e, herwesa bê şirk e bo Xwedê Teala. En te'budallahe wahdehu muxlisen lehu'd-dîn, En te'budallahe, tu ebdîniya Xwedê Teala bikî, wahdehu, bi tenê, muxlisen lehu'd-dîn, tu xalis bî bo wî dînî de. Webidhalike emerallahu cemî'en-nas, Webidhalike, bi vê çenda henê, yanî tu ebdîniya Xwedê Teala bikî bi tenê û tu îxlas bî bo wî, Webidhalike, behsa hindê ye, Emerallahu cemî'en-nas, Xwedê Teala emrê hemî mirovayê kirî. We xeleqehum leha, ji ber vê çendê jî yê çêkirîn. Yanî em însan ji ber vê çenda henê tadîn çêkirinê, em ebdîniya Xwedê Teala bi tenê bikîn. Kema qalallahu Teala, ka çawa Xwedê Teala dibêjit, Wema xeleqtul cinne wel înse îlla liya'budûn. Wema xeleqtul cinne wel înse îlla liya'budûn. Wema xeleqtu, Xwedê Teala dibêjit min neçêkirîne cin û ins. Yanî cin û mirov bo çi tiştî? Îlla liya'budûn, illeh bo îbadetî. We me'na ya'budûnî yuwehhidûn, û me'na ya'budûnî yanî yuwehhidûn ew e êkatiya min bikin. Êkatiya min bikin. Yanî Xwedê Teala nefî dike dibêjin min ins û mirov çênekirîne, illeh ji ber tiştekî nebit. Îzbat diket. Bêjit illeh bo ebdîniya min, yanî illeh peristina min bi tenê bikin. We e'zemu ma emerallahu bihi't-tewhîd, mezintirîn kar Xwedê Teala emrê me pê kirî çi tişt e? Tewhîd e. Tewhîd e. Me'na tewhîd çi tişt e? Ha vê çenda henê bi xwe ji ber bike, We huwe îfradullahi bil-îbadetî. Me'na tewhîd, We huwe îfradullahi bil-îbadetî. We huwe, ew e, îfradullahi, êkatiya Xwedê Teala di îbadetî de. Yanî her îbadetekî hebit, lazim e bi tenê bo Xwedê Teala bête kirinê, eva henê dibêjinê et-tewhîd, êkatiya Xwedê. We e'zemu ma neha anhu şîrku, û mezintirîn tişt Xwedê Teala nehiya me jê kirî, em jê dayne paşt, çi tişt e? Eş-şirk, şirk e. Hevpişkekî tu bo Xwedê Teala çêkî. Me'na şirk çi tişt e? Ve huwe de'wetu ğeyrihî me'ehu. Ve huwe, ew e, de'wetu tu dua bikî îbadetî, ğeyrihî me'ehu, yanî ji xeyrî Xwedê Teala, me'ehu li gel Xwedê Teala. Yanî min girtî tu ê tu ê dua ji Xwedê Teala dikî. Tu ê ji Xwedê Teala dikî. Belê li gel Xwedê Teala tu ê êkê dikî şirîk, tu ê dua ji qebrekê dikî, yan tu ê dua ji senemekê dikî, yan tu ê dua ji şêxekê dikî, weliyekê dikî. Eve te çi kir? Eve te şirk kir. We'd-delîl qewluhu Teala, delîl gotina Xwedê Teala ye, We'budullahe, Ebdîniya Xwedê Teala bikin, belê çawa? Wela tuşrîkû bihî şey'en, hişyar bin, çi şirîka bûyî çênekin bi çi tişta. We'budullahe, Ebdîniya Xwedê Teala bikin, Wela tuşrîkû bihî şey'en, çi şirîka eb çi tişta bûyî çênekin. Feîzâ qîle leke, heger bo te hat gotinê yan êkê pisyar ji te kir, Mel usûlu thelâthetu lletî yecibu alel însânî me'rîfetuhâ, erê usûl selase çi tişt e, ewa wacib e ser însanî nas bikit. Fequl, bêje, Me'rîfetul ebdî Rebbehu, naskirina ebdî bo Rebbê wî, bo Xwedayê wî. Her wesa we dînehu, naskirina ebdî bo dînê wî. We nebiyyehu Muhammeden sallallahu aleyhi we sellem, û naskirina ebdî bo pêxemberê wî aleyhisselatu wesselam. Yanî ev pertûka henê behsê van her sê tişta dikit. Naskirina ebdî bo Xwedayê wî, her wisa naskirina ebdî bo dînê wî, naskirina ebdî bo pêxemberê wî Muhemmedî aleyhîsselatu wesselam.